Sîper maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û keywit revîn Dîniman û xaliman her niştiman Dîniman û xaliman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şêran Ta bi xwîn neşî bikin tacê cîhan Ta bi xwîn neşî bikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortên û tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Bînerên hêja û delal êvara we bi xêr û xweşî bê. Îşev xeleka me hinekî ji wa xelekê dî ciyawaztir e. Ji ber em ê li ser dengbêjiyê biaxivin, li ser kultur û folklorê kurdî, li ser serpêhatiya, li ser mînak û metelokên kurdî. Ji ber vê yekê bi rastî me xwest em Ez û mêvanê me em hinekî cilê xwe yê ciyawaz jî li xwe bikin û bi cil û bergehê kurdî min kirasê xiftanê kurdî li xwe kiriye û eva he jî leçeke dibêjin li cem me herêma Dêrikê û herêma Botajê re dibêjin leçeka kurdî û mêvanê me jî şal û şabik li xwe kirine cil û bergehê kurdî li xwe kirine. Bînerên hêja em ê bi hev re bi xêr hatina Mêvanê xwe yê hêja û rêzdar bikin. Du mêvanê me îşev hene, Mamoste Ebdulezîz Xeyat, ew jî keseke ji wa kesên ku gelekî guhdanê folklor û kulturê kurdî dikin û pirtûk ser vê tiştê çêkirine û mêvanê me yê dî hunermendê me yê hêja Hejalê Elanî ye. Hûn bi xêr hatin mamosteyê me hêja. Spas, spas. Spas xweş. Û hunermendê me yê xortê delalî jî Reşîd, Reşîd Elanê ew jî me re ye, ew kurê hunermend Hejar e. Em nizanim mamosta Ebdulezîz xwe me cem te dest pê bikin. Bes tu dibêjî jî em bi stranekî dest pê bikin wê ne xweştir bê. Çawa dixwazî? Deka hunermendê hêja Hejar ka tu çi stranê ji me re bêjî ez bicim hema em bi heyranjaro dest pê bikin wê gelekî xweş bê. Hilbijartineke ciwan e heyran. Belê. Heyranjaro. Belê. Dengê te dengê te nayê Hejar. Dengê te nayê me? Ah, baş e. Kerem ke. Silav destpêkê de çavê we hemiya maç dikim. Serkeftinê ji kanala we re dixwazim Peyv TV jî. Û rêz û silav ji bo te mamoste Narîn ku te îro em kirin mêhvan ser çavê min ser serê min taybetî rêz û silav ji bo mamê Ebdulezîz Xeyat jî bi xêratina wî dikin bêjnê çavê te maç dikin serê matî. Em dikarin ji we re heyran diyarî bikin. Ev ê bigire Reşîd. Bibore Selîm bere, Mihemed Selîm bere, Reşîd li ser orgê ye. Min destpêkê de min got Reşîd bere ye, Selîm Elanê bere ye, ew jî kurê hunermendê me hejar e û wê pê re strana jî bêjin. Belê. Tamam. Heyran jaray Ez ê ji kulikê wêle te dimirim Heyran jaro min got ez ê ji kulikê te dimirim Wele çavê qereşin ji kilê sebhanê nagirin. Heçî qîzikî vî heyamî serdevê xwe dostên ji dilê xwe kafirin. Heçî qîzikî vî heyamî ji me xortan re were rayê ji mal û emlakê miho çêtirin. Hejaro yo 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 Wey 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 de bila heyran Sax bê Ey de babo dostika wî jî pêre lomay. Belê belê belê. Heyran mi go eger tu mazî çinî Wele xwe zinara berada Heyran jaro me go heker tu mazî çinî xwe zinara we bernede Herê me got heker te baba li hogirî tu cewabê li min nede. Heker te na baba li hogirî were şevika nîvanî şevê tevdana singan û bira bi mije bi qirika bi mije tu bernede. Heta sêra sibehê li min û heyranê min î malê hejaro yo. Ay lê derkevê ji walê qublete way. Wayla keçikê û keçînê Wayla te memik hêkê û hêlînê Lê zozanê me jorî xweşî Wayla te rava we me biçine way. Heyran tanina zindiyan Hey hey heyran tanina zindiyan. Heyran jaro min got Elîna Sindiya reş dike reşko nasibî dike ji heramê berfikê van keviya. Ay lê deyra bareni min xweş tê dengê berxa kalê namiya. Ez ê nizanim ne sindê lê heyranê min sortirin ne pengikê serdestê qurmizê keçikê van diya. Hejaro lo Way la wez gozelêm gozel xanê. Welê wezê bitana kirasekê û kitanê Ez ê melhema ser dilê birînê xortan û welawanim. Tu her hebî hest û deng li dinê bin hunermendê hêja û delal. Rêz û silav rastî Ez bêjim ev heyranok e ne? Ev jê re dibin heyranok. Ev heyran e mamoste heyran mamoste Evdilezîz jî xweş zanê ev stran bêtir ser evîniyê hatiye heyran jar û evînî hatiye ji ber hejêkirin neqeba mobilê de û heyran de tê rastî jî strana heyran Ne ne ez ê em ê dê re ser bisekinin ne bes min got ez ê bêjim te yanî ev heyranok e ne? Belê belê heyran. Gelekî baş e. Em ê niha pirsa me ya yekemîn ji te ji xwe ser vê tiştê bê. Niha em ê herin cem mêvanê me yê rêzdar Ebdilezîz Xeyat. Belê. Mamoste Ebdilezîz. Mamoste Ebdilezîz tu bi xêr hatî. Ebdilezîz Mistefa Nasnavê wî bi navê Xeyat tê naskirin. Li Zaxo di sala 1954 de ji dayik bûye. Xwendina xwe ya serete li Dihokê û derdorê wê bi dawî kiriye lê mixabin dûvre nekariye xwendina xwe bi dawî bike ya bilind. Tevî refê şoreşa Kurdistanê bûye lê ji ber ku temenê wî piçûk bî hingê Nebûye pêşmerge, qebûl nekirine ku pêşmerge. Ji ber vê yekê wî ew terzî bî, dikarî dirûtinê bike di şoreşê de bî terzîvan. Piştre di sala 1970 de tevlî şoreşê bî wekû pêşmerge û gelekî kar kiriye û tevî beşê Kîmyawî bûye anî jê dibêjin endezyariya kîmyawî li wê dê kar kiriye û bawernameya xwe standiye. Piştî sala 1976ê xwendina xwe ya bekaloriya ya bilind bi domahî kiriye û bûye karmend li cihekî fermî li li Kurdistanê û ji sala 1992 ve heta niha ew pêşkêşvan û amadekarê programê folklorî û dengbêjiyê û kulturî û metelokê kurdî ye. Di gelek kanalên kurdî de kar kiriye, Yekgirtî, Xebat, Zaxo, Kurdistan û niha di War TV de. Mêvanê me ji sedema karê xwe ji ji wezîfa wî jî berdane wezîfa wî jî ji wezîfê berdanê de rejîmê ji ber ew gelekî jî rojê hatî bî lê wî bi xwe piştre ji devî karê qera û karê huneriyê kir lê ber vî karî re karê xwe yê terzîbînê jî kir ji ber vê yekê navê wî bûye Xeyat. Ebdulezîz Xiyat. Mamosta Ebdulezîz tu çi karî ji me re li ser folklorê Kurdî tu çawa ji me re pênasîna folklorê Kurdî kulturê Kurdî dî xuyakirin û heta çi radehê heta çi radehê bandora Kultur û folklor li ser zimanê me heye û çawa kariya zimanê me biparêzê ji wan dabînê. Fermo. Mamosta Abdulazîz. Mamosta Ebdulezîz tu bi min re yî yan na? Ez dibêjim nexwe em ê pirsa em ê berê xwe bidin mamosta Hejal heta mamosta Ebdulezîz hatî. Mêvanê me yê doyê hunermend û dengbêjê hêja Hejalê Elanê ye. Ew li Dêrikê, Dêrika Rengîn, Dêrika Hemko ji dayik bûye. Ji malbateke hunermend û dengbêj e. Bavê wî Mam Ehmedê Elanê hunermendekî gelekî jêr û jêhatî bî û mamê wî Mam Reşîdê Elanê û Mam Sebriyê Elanê û birayê wî Evdoyê Elanê di salê heftiyê, şêstê û heftiyê de dengbêj û hunermendê yekemîn bî li herêma Dêrikê û li derdorê wê. Xwe biraziyê wî Elî û Rakan jî dengbêj in û xwarziyê wî hunermendê herî navdar û hestnazik Cemalê Se'dûn jî ji xwe dibêjim beşek mezin ji gelê me wê nas dikin. Bi gelek karên dengbêjiyê hatine mijûl bîne, çi bi dehol û zirnê bê, çi bi floklorî bê, çi bi dengbêjî bê, gelekî malbata Elanê çi li herêma Dêrikê bê û derdorê wê û çi li Cizîra Bota gelek kulturê me parastine û heta weke îro jî Hejal bi xwe sê zarokî wî hunermend in, Reşîd û keça wî Mûna û em bi hêvî ne ku ew jî dibire tevlî me bê û kurê wî Selîm. Hunermendê hêja Hejal li ser celebên dengbêjiyê em zanin pahîzok hene, pîlote hene, serêlî tu dikarî çi ji me re biaxivî li ser van tişta wek mînak yanî mesela tu bêjî em bêjin pahîzok çima hatiye navê pahîzok, çima kirine heyranok, çima kirine pîlote? Fermo. Mamosta rêz û silav payîzok wexta tu dibêjî payîzok, payîzok bingehek ya heyranok û dera ye. Payîzok warê payîzê ye. Ew jî dikarî bêjî evînî ye, buharî ye, zozanî ye. Wexta piştî diçine zozan e, ez ê niha perçek ji wê jî bêjim. Wexta diçê paşa keçik dil dikeve kurik bêje mala bavê xirab û te çima ê te em ser war û warkozê havînê. Îro gelê me barkirine jevberdanê û dayîna ser war û warkozê jivistanê. Tu nû kal bikê dawa ramûsanê. Yanî ev strana peyzok vî rengî tê. Peyzok îca gelek rengê wê hene. Tu dikarî bijî stranê mueser jî pê hatine gotin weka Sofî Brahîm. Sofî Brahîm çawa diyawê wî dikujê bi xeletî bi şaşîtî wî wî dikujê. Gel weke Seydik yanî gelek stranê mueser jî hene û gelek stran evînî jî peyzokê de hatine gotin. Yek ji wa heyran e. We niha me gotî. Ya di doyê bêlûte. Kak Belê belê Hejar can bes Mamosta Ebdulezîz tu mereyî? Ha kerem ke. Mamosta Ebdulezîz tu bi xêr hatî dîsa. Xêrdar bê spas. Daxwaza lêborînekê kareba me çû. Xem nake. Min pirsa xwe ji te kir, pirsa yekemîn tu ne tê de bî revî me berê xwe da hunermendê me Hejar. Heke te vê bila û pirsa bersiva xwe bida wê yekê û dî bira em ê berê xwe bidin te. Baş e? Deng kêm e deng. Deng gelek kêm e. Ji defa deng kêm e Narên Xan. Deng kêm e? Gelek kêm e. Ka hevalê baqî mamosta Ebdulezîz dibêje deng kêm e. Ez dibêjim min nizanim. Deng çawa ye cem te Hejar? Dengê me. Cem gelekî xweş e deng. Ji ber çima min xeterî biriye min ji serik biriye deng. Belê belê. Ez dibêjim belkî cem we bê deng mamosta Ebdulezîz. Ya me Belê. Ez dibêjim deng belkî cem we bê. Ji ber dengê te xweş tê min dengê Dengê gelek kêm tê te min. Xem nake hema biaxive niha tu nizanî ez çi dibêjim. Dengê min nayê A niha dengê min tê tu a nayê care muhîm dengê min e. Belê belê dengê te xweş tê me. Tamam. Me got mamosta Ebdulezîz min pirsa xwe ya kemî nişte kir tu ne hazir bî. Me berê xwe da hunermend Hejar heke. Yani em derfetê bidê de bila bersiva xwe dawê bike û digire em ê berê xwe bidin te. Wê baş bê hûnê. Tamam. Tamam. Baş e. Kerem ke Hejar. Belê rêz û silav Mam Ebdulezîz çavê te maç dikim. Weke me gotî heçî bîlûte ne, bîlûte hene û giranî hene. Bîlûte tu dikarî bijî rengê dawetê ye, palehiyê, ev gelek ev stran va tişta de ta digotin bîlûte. Weke Wellahî dengê te nayê min. Weke dîtir ya giranî, giranî vêje ew miqamê wê hene weke tu bijî dinyayê, Melko, Reşmalê, Meydana Şaxê ev hemî giranî tên, taybetî reqsê wê jî hene. Mixabin îro ew reqs nemane, ew dîlan nemane. Û ji xwe serîlî jî baş qene mamoste Narîn. Serîlî bingehayê weke tu bijî. Keke hejar tiştekê ji te fêm nakim tu zanî deng nîne. Ka bes bes merhaba bes deqekê. Ez nizanim Mam Ebdulezîz deng cem cemik xweş e. Nîne nîne deng nayê. Xweş ez nizanim cem te nizanim. Deng nayêd min. Deng ji binî nayê te. An hindik tê. Dengê kak Hejar nayê te min. Mamosta Narîn dengê min heye? Belê çawa dengê te tê min wala û dengê te jî tê min mamosta Ezîz. Ev hevalê Ez ebed jê fêm nakim. Ebed ez nizam çi dibêjin. Nexweş bê kariş me re binivîse. Min got ew camêrê li cem te bêjî de dikarê evê li ber guha tu danî ber guhê xwe. Bila li cihazê te ve bikê tê baş dengê me bikê. Ew cem te hene simaa yê guha. Ê na wala simaa guha min nînin. Aha. Yê camirê te re jî nînin. Yê kekê bi te re. Ka bêje Ka bêje bo min headphoneê bînitin bêje adarê. Hema bila bila Hejal gotina xwe bi dawî bi dawî bike û dû bira bi camê berê xwe bidin te. Kerem bike Hejal. Belê rêz û silav. Tu karî carê bername hinkî bi rê ve bi heta ez îlacekê li vî dengî bikim. Deng nayên min. Belê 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 me em jî welê dikin. Hevalê min ê Facebookê jî ez destpêkê de dibêjim hûn ê gelekî qusirem ev bikin ku ez nikarîm binivîsim ji ber Evet. Vekiriye û bes mubaşire eger min ji kesî nevegerand Ez çavê hemî kesî maç dikim, rêz û silavê min ji hemî heval û dostê min re, xwişkê min re, birayê min re, ehlê min re. Ebe deng nayet, ebe deng nayet. Dengê te nîne. Hemî re. Bija stran weke min gotî te mamosta Narîn ev stran kulturek ya bota ye. Bota tu dikarî bêjî qeza çiyayê Dêrşe û bota hemî te girêdayî ye. Yanî îro tu bêjî mîra jî ku mîrayê koçer jî botan e. Çiyayî ne, kerra ne, deşlanî ne, silîvanî ne, hemî jî bota ne qeza çiyayê Dêrşew hatine. Ev kulturek ya me ya resena ya bota bêjne wa serîlî, peyzok, bêlîte, giranî. Xwedê bi lêborîn ve kak Hejar, bi lêborîn ve ez ebed nizanim tu çi dibêjî. Mamosta Ebdulezîz heger acizî nebe hema bila ew kekê min ê li cem te ew camê li cem te bila te derê xiş çi weşanê û dîsa te derbas bike ez bijim wê deng hebe. Hema Ê ew derkeve ço û ew ji mêvanê wî hene ew du cara min ji nav mêvana anî vêrê. Ha ha. Dengê te tê te min xwişka Narîn. Bes Belê. dengê dîn nayê te min. Yê yê hejar nayê te. Ez Ê nizanim. hejar nayê min. Ez ez fêm nakim niza çi dibêjin. Ka hejar tê çawa bikî heta ka bêje Reşîd wê karibe deng bigihîne mamosta Ezîz. Ema mamosta li vê dirkê deng hevalê min ve dinivîsin ji min re dibêjin deng gelekî xweş tê hemî jî yê guhdarî dikin dibînin dibêjin deng xweş e. Yanî çêdibe dengê min xweş be bes dengê Deka kerem ke bibûre hejar wala xem nake ev zêrek her dem çêdibe. Belê berdewam bike. Berdewam bike. Belê. Em ser va strana ma sekinî ser kultura me kultura me ya resen ya bota. Ev ja bingeha wê te dikarî bêjî jê re dibêjin laviş. Demê Mehmed Begê mîrê bota de ye. Ka hejar bibûre bi xwedê dibêjin dengê hejar jî kêm e. Ka piçkî dengê deng berde. Bêje bêje Reşîd bila dengê te berde. Dengê min cem min kêm e cem min ne kêm e. Reşîd deng berde. Na na bila deng bilind bibe. Deng welê baş e dengê min. Dengê min welê tê te. Xwedê gelekî dengê te tê min xweş e. Bes yê bînerê me yê li me temaşe dikin dibêjin deng hingî kêm e. Bila hunermend Hejal Dibêj e. Dibêje bila hinde migrafonê biaxivê ji migrafonê. Ji migrafonê biaxivê. Migrafonê migrafon cem min e. Belê. Memozîn rêz û silav hunermend bû Memê Bota. Zanî hema çi bike raje wê wê mikrofona li cem xwe û pê biştexile yani ya ku te bistirana. Hema Tamam nake. Hema raje wê pê biştexile. Reşidî bigire. Holê. Ez bijim wê Tamam deng holê baş e. Ez dibêjim wallah xwe cem min gelekî baş e bica ez nizanim. Ha dibêje deng baş e. Bêje niha deng baş e kerem ke. Bi mikrofonê biştexile. Belê em niha dikarin stranekî bêjin em ê stranekî ji we re dewam bikin ji ber heta milet jî dixwazin em bolê pişkî ew dî bikin heta Mam Abdulazîz jî pişkî pêk hatî. Bila bila xemlakê kerem ke. Fermo. Ka bes deqekî bes deqekî em ê bidin Mamosta Abdulazîz dikarê. Mamosta Abdulazîz ka te dengê me dikî an na? Ez dengê te dikim. û dengê hejar te dikî? Dengê hejar hinkê piçek çêtir lê hat piçek. Baş e Mamosta Abdulazîz. Vay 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 le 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 Vay le vay vara çendi baki Rabbi meşbi bahki minetele Vay la vahdinele Le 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 Welê çar û çarxiya lalê xanê diday û serokê sor le dilê lê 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 Way wela mala me lê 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 Wela midê li bîra kefenê mitfesilan lê wela wadîne lê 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 Welê difeqe dimila dawar bezgah mit herbilan lê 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 Ez evdalê Xwedê û nexebika mirina xwe bîye. Piştî hemê beş dike bilê çarik û xemlikê xwe çermilan lê weyla wahdîne lê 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 Wey wey derabe û ziliyê wez xulamî û te gundî û cîranê xizmetkarê lê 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 ye. Vay vera mala me le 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 Welê hesa mî vat ki lalê xanê mala bavê şewitiyê me xanî ki hebî ji mehela torê lê Weyla wahdîne lê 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 Welê te beş dika bilind westa bî Şawah girtiya xwe da dorê lê Weyla dîne lê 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 Xwezika têbîka mala bavê me biyayî û bila berê me Evdala Xwedê hewsala ketiba welatê Kavajê. Weyla dînê li ber embarê lê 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 lê. Wey wey derabe û ziriyê wez xulamê û te gundî û cîranê xizmetkarê lê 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 lê. Em niha çend stranê kultura me ya bota Dêrikê, Dêrika Hemko Cizîra bota. Taybetî tu karî bijî miqameke. Hema ez bêjim hecal bihêne. Wili li li wili li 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 la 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 te yore dar hejiraki le beg pe beti yawa wili li li wili li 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 Hêla biçin peyore Dar hejîrokê û xemre îrokê. Tehetê ya we le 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 delala tehetê ya we dar hejîrakê le pêge pêvetê ya we le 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 we le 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 we la beçene pê ya we dar hejîrakê وخمرة بيروكي. خوش رشيد ها. شرع بطل نواكيم ولا لا لا ولا لا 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 فلا سمر نواكيم دار هشيراكيم فمر بينواكيم. Her hebî hejarê delal. Em nika stranê hemiyê bêjin rastî. Xem nake bi rastî te em berên dêrka rengîn te em berên wa şahî û dîlanê me yê botanî yê koçerî te her hebî bi rastî niha min xwe ji bîr kir ku ez li vê dê me min got qey ez dêrikê me û em di şahî û dîlanê dêrikê de ne û em bi hêvî ne zû ne di reng em bi hev re li dêrikê li Qamişlo li hemî Rojavayê me va şahî û dîlana rastî jî hejalê elanê xwe nas kiriye nêv huneriyê de û hebûna min û serbilindaya min jî bi rastî hemî bi dost û hevalê min bi kurdiyata min û kurdperweriya min e. Ez çavê jî dîsa na maç dikim bila qusûrê ez gelekî gelekî qusûrê efû bikin ez nika li wa vegerînim. Ez çavê hemiya maç dikim çi hunermend bê çi rewşenbîr bê çi hozan bê çi çi kes bê çi hevalê min ê Facebookê bin yê ji derve yê dûr ez çavê hemiya maç dikim respekta min ji hemiya re hene rêz û silav ji hemiya re. Xem nake hejar niha çi bînerê me yê ku li me temaşe dike çi stranê ji te bixwazê bila bêjê çi peyzok bê çi bê ku bixwazê tu û Selîm hûnê jê re bêjin. Niha belê û em jî wek te gotî dîsa ez bi xêrhatinê bi xêrhatina hemî bînera dikim. Çi kesê ku li me temaşe dike em tên çavê wa em tên rûyê wa û silavê me yê germ ji hemiya re hene yek bi yek wek heja li ca gotî em nikarin navê wa yek bi yek bêjin bes çi kesê dinivîsê çi kesê nanivîsê jî li me temaşe dikin silav û rêz ji wan re heye. Mamosta Ebdulezîz me li ser kurtejiyana te hinekî em axivîn. Pirsa min ew bê te çawa ji me re dikarî floklor binasînî, çi şert û mercê floklor hene, floklorê me yê kurdî û kulturê me yê kurdî û çi bandora kultur û floklor li ser zimanê kurdî heye û çawa kariye heta niha zimanê me ji wendabînê biparêzê? Ez dixwazim ez nasîbînekê bidim ser peyva folklor. Yani mîna semînar, mîna semînarekê ez ez pêşkêş bikim dê baştir be dê çêtir guhdar fêhm kit. Tu çi dibêjî xwişka Narî? Sanî hema 10 deqa tu dikarî 10 deqa jî niha biaxivî ji ber em ê di sê caran li te vegerin ne bes carekê tenê. Ez ê bi şêweyekî bilez, bi şêweyekî bilez Belê. Folklor bidim nasîn, paşê em ê biçin ser tewerê xwe ê gotinên mezin a ser pê hat. Belê, belê. Ev pirsa doyê û ya sê, pirsa doyê û sê li ser serpêhatiya ye û li ser meteloka ye. Metelokê Belê. Belê. Çêdibit wesa wekî min gotî? Gelekî baş e. Kerem ke. Tamam li destpêkê ez silav û rêzêt min ji tevaya revenda Kurd hene li Ewropa û li Amerîka li her cihekê lê bin. Daxwaza demê xweş bi wan dikem û hêvî dikem ev çenda em peyivînê li gel ê ku didikin cihê mifayî bitin û her kesekê guhdarî bikit mifayî jê bibînitin. Carê ji berî her tiştekê peyva folklorê ji kî ve hatiye. Êkem kes zana William Thomas ku zanayekî Ewropî ye li sala 1840ê peyva folklor kiriye di nav zaravê zanistî de mebest jê ew e ew tayê zanistî ew ê ku vekolînê li ser keleporê miletan diket bi hemê reng û tuxm û tave. Bi rastî jî sê peyv cem me li dev me belav in derbarey vî babetî ew jî folklor û kelepor û keltor. Ev her sê peyve li kar in. Peyva folklor ew tişte ye yê miletê me paşxwe ve hêlayî û kes xudanê wê naniyasit. Anku kes neşê dibêjitin min ev tişteyê gotiye an min çêkiriye yan ji ji henera min e. Kurt û kirmanc her tiştekê xwedî hebit ew ne folklor e. Ê bê xudan bit ew folklor e û milkê gişt miletê Kurd e. Kelepor dîsan her ew tişte yê miletî paşxwe ve hêlayî û texê tu dûv de hatîn mifa jê dîtîn û dibêjin ê kelepor mîna rewşenbîrî û civakî û aborî û têkelî û jîn û jiyan û her tiştek pîşesazî heta dumahiyê. Keltor tinê çandê bi xwe vedigirîtin anku edebê miletî bi xwe vedigirîtin. Ev her sê peyve hemî layenê jiyana miletê Kurd bi xwe vedigirîtin maviyê miletî ye, boriyê miletî ye û hemî tiştî ron û aşkera diketin. Lêkolînê akademî li dumahiya çerxê 19 dest pê kiriye sebaret folklorî mişe Kurdnas û rojhelatnas û geroka dayîne qelem û vecemandîne. Lê rewşenbîrê me yê Kurd li destpêka çerxê bîstê dest bi belavkirina folklorê Kurdî kirîne li wî demê ku çend govar û rojnameyê Kurdî peyda bûne mîna govara Jîn sala 1918 û Ronahî sala 1946. Ew jî ji layê binemala Bedirxaniya ve ew demê ku li Misrê ev govar û rojname hatine weşandin çend gotinekî di mezina tê de belav kiribûn. Li van salê di borî jî bi taybet li destpêka salê di hefteya mişe xwendevan û nivîserê me yê Kurd ew jî wa jî dazka xwe di ber berokê folklorê rabiriye û çendek jê vecemandiye lê sed mixabin bi şaşî hatiye vecemandin ji ber ku bi şêweyekî wisa hatiye vecemandin û hatiye çapkirin bê moxel û bêjîn kirin an ku dan û zîwan bi hev re hatiye komkirin. Folklorê me yê Kurdî li ser van xalê xwar dê bi dîtina min ha bi dîtina min ser van xalê xwarê et hête parvekirin. Gotinê di mezina û stran bi hemî rengî û çeqê dixwe ve efsane, dastan, serpêhatî û heyranok zimanê evîndar e. Her yek ji va babeta jî çiqê dixwe hene ev ca babetê me hilbijartî bo evrûke gotinê di mezinan in lewma jî tinê dê behsê babetê xwe keyin ku gotinê di mezinan. Bi rastî jî ev tayê folklorî û em dibêjinê gotinê di mezina gotinê di pêşiya cihekî taybet û cihekî berfireh di nav jiyana miletê Kurdî de hatiye girtin mîna bîr û bawerên jiyanê û peywendî û rewişt û kîtal û ayîn û kar û rabûn û rûniştina mirovê Kurd û hemî tê de dixuyane heta ku miletê me jî pîtekî gelekî mezin daye vî taye folklorî gotinê mezina. Paul Beydar di pêşgotina gramera Kurdî de dibêjîtin pendêt Kurdî gelek diyar û aşkerane û binaxa xeberdana zimanê Kurdî ye. Bi rastî jî dewlemendiya zimanê Kurdî ye. Çunkî li ser hemî layenê jiyanê ev gotinê te hatine gotin û belavkirin. Friedrich Seiler jî dibêjîtin pendêt pêşiya çend derbirînekê di rêk û pêk in û mikum in behra pitir şopa fêrkirin û şîret û amojgarî pêve diyar in û ruxsarek hunerî her dîsa pêve diyar e. Dîsan Arser Taylor nivîserê Emrîkî di pertûka xwe de dibêjîtin pendêt pêşiya ciwan û rêk û pêk û weribandîne pir şîret û serbor û amojgarî ne di nav xelkî de dibelavene û boyne mîna yasayeka civakî yanî qanûneka ê qanûn îctîmaî gotinê di mezina ew wisa wesf dike dibêje gotinê di mezina qanûn îctîmaî ye. Ji ber ku gelek arêşe pê têne çareserkirin, çunkî derheq hemî tiştî de gotin û şehrezayî, şehrezayî ya wan di jiyanê de diyar dike. Zimanê penda bi niwaşê zimanê ciwanê zelal e. Peyvêt sade û pir dur û mirarî û mercan in wekî peykera lê hatîne. Di boçûnêd min de gotinêd mezina jî li ser sê xala parve dibin. Gotinêd mezinan, hîkme û îdyem her wesa berê gotinêd Gotinê gotinê ku êkser ramana xwe didin, dîsa gotin hene wek musteleh dîsa ramana xwe didin hindek didin hindek nadin bes îdyem êkser ramana xwe nadin. Hindî pende peyvê ku bi şêweyekî ciwan û hostayî hatîne pêkînan lewa jî bi sanahî hatîne jiberkirin û herdem li ser zarê her kesekî ye. Gava ku sohbeteke tête kirin, te dît yekê ji rûniştiya, yekê di dîwanê de gotineka mezina tewsîq kiriye, bo tewsîqê li ser wê got, li ser wê sohbetê înaye. Lewa ji bi sanehî biborin, ev gotine jî demê têne gotin, êkser ramana xwe didin û guhdar têdigehît bo nimûne. Bo nimûne em bêjîn xabûr e bi abûr e. Du hevrikê di mêra mêr in yê di maqwîla kirmancê têr in. Ev resen êkser ramana xwe didin. Sê tişt em dibêjîn sê tişt hene ne'met, rez û pez û hurmet yan sê tişt hene sê tişt xweş in sarî, tirşik û meyrik û karî. Ev tişte êkser ramana xwe didin. Her wesa çend Çendek jik hene ramana xwe êkser nadin. Ew ji bo nimûne em bêjin serê du berana di dîzekê de nakelit. Ev ramana xwe nadid. Ev ev jik ev jik kînayet e. Êka dî dibêjitin heke çavek te kore bû destê xwe bide beriyê dî. Em dê tefasîlê divê paşê eynê lê zivirî nebe. Sê mahînê nekire li Nîsanê û jinê jî ne hilbijêre li Dîlanê. Her du jî hîle ne. Mahîn li Nîsanê têrxwarî ye, li nav giyayî ye, li nav biharê ye, têrxwarî ye û hute û tijî ye. Jina li Dîlanê jî karkirî ye û tilopilkirî ye û xwişka îra li îhtiram, xwişka narê li îhtiram, îhtiramê min. Ya xwe dirust kirî û pêk hatiye. Yan jî bêjin filankes motorbê zir e, ne li deholê ye û ne li zirnayê ye. Ev gotinê tenê êkser ramana xwe nadin. Îdyem ew jî dibine sê pişk. Teşbîh, te'lîq, îstîare. Em kurdî dibêjinê metel, leke, dirke. Ewa ji nimûnê dixwane. Ez nimûnekê ji bo metel bêjim, gava însanekî ku ne kêr xwe bêt ne kêr xelkê bêt, jê re dibêjin dara pelkê ye. Dara pelkê ye ne sîber li xwe ye û ne li xelkê ye. Yanî ev çi menfîet jê nayê girtin. Yan dibêjin li ba nîskê ye, ne ber e ne pişt e. Bo wî kesî dibêjik ew ê ku bêbawer, bawerî lê nebe. Ya siyê dibêjitin wekî pişîkê ye, hendî bi hilavêje her ser pêt xwe dirawestin. Ev jî ji bo wî kesî ye ev ê tu hindî bû bêjî ew her wekî xwe biket, guhdariya kesê neket. Derbarey te'lîqê anko lekke gava ku êk xwe bi karekê veket û ew kar ne karê wî ye û çi ji wî karî nizanet, yek dibêjitê heger hemî çûçika hejîr xwarban çi bo xwedana nediman. Anko sohbet ne ser sohbeta çûçikê û hejîriya ye lê ev mane ye, raman e, mebestdar e. Anko heke her kesekî karê di xwe di mala xwe de kirban ba sinetkar da çi kin? Sinetkar karê wan da bite çi? Di hema rîn nexwarê destê xwe dine ber guhê xwe. Heke tu benkê sor û zer bay da bi derê himbanka xwe ve bî yan tu beranê bisko bay da li derê mala bavê xwe bî. Ev jî mebestdar e û ya ji bibe jî heke mirov piçekê hizrê di xwe di va gotina de biket dê ramana durist jê bite derê. Derbarey îstîarê dirke. Dibêjî filan kes asinî bi sarî diçemînit. Ji bo kê ye ve bo xwedan hêzî ye. Ku hêza wî destê wî dirêj e û destê wî digihete her cihekê û behsê qeweta wî ya asinî bi sarî diçemînit. Yan jî bêjitin filan kes kengê teyra li esmana diqusînit. Ev jî ji dirka ye, îstîare. An ji bo sêhrebendiyê dibêjin filan kes garisî sêrêzî bi stûyînê ve dibe tu tînit. Anku hindî fel û fen de kes neşêtê. Mamik jî di boçona min de min gelek cara gelek ciha nivîsiye û belav jî kiriye. Mamik jî dibite ji hesaba gotinê dimezina. Ji bo çî? Çunkî me got hikme û amojgarî di gotinê dimezina de ye. Lê mamik bo çi hatiye çêkirin û vehandin û belavkirin? Ji bo taqîkirina mêşkê mirovê Kurd. Wextê dibêjitin daral navdara jê diê dengê birîndara. Divê tu hizrê xwe bikî bêjî ev çi ye? Yanî têkdana mêşkî ye û hizr û bîrê takê Kurd tîj û dijwar dibin ji ber van gotina. Heyveka li ser heyvekê, teyrekê li ser şîvekê, kuna devî li nîvekê. Ev çi tişt e? Aşê avê ye. Behsê her du bera ye, berê di aşî, evê dikevine serêk û nîvekê dexludan çi te tê da û wextê dizivirînê din dexludan tê te hêran û heyva li ser şîvekê ji kîşke behsê wê çeq çeqokê dikin. Gelek ca wextê me guh lê bîye dibêjin avê berê di ber aşa birin tu pisyara çeq çeqokê dikey eve ew çeq çeqoke behsê wê dikin dibêjitin teyrekê li ser şîvekê. Hilindir û bilindir, kurij babê bilindtir. Ramana wê çi ye? Hêstir e. Hêstir kurê haşa guhdirêjî ye. Ji guhdirêjî çêdibît, ne ji mahînê çêdibîtin. Yanî ji hespî. Heke ji hespî be dê bite ciwanî. Bes hêstir ji ber haşa guhdirêjî ête kêşan mahîn û hêstir jê çêdibin. Merbêne merbêne du destin du pêne qalibe û ruh têne. Ev e behsê çi ye? Behsê meşkê ye. Ev ca ji ber hindê ku ev mamke ji ber taqîkirina mêşkê takê Kurd hatîne çêkirin. Tayekî dî yê gotine mezina dibêjinê hoz û berhoz. Ev hoz û berhoz e. Ev bi hindek peyva yê dihatîne çêkirin ew ji mîna hozana rengê hozana vê dikevitin lê peyvê digiranin. Bo çi hatîne çêkirin wextê zarok ezman dikevin û bi axiftinê dikevin eva tişta bo dibêjin ka were bêje Termê Nuhê Nuh li piştê heçiyê heft cara bêje dê çi dibe heştê. Da da ezmanê wî bi şidiyet. Da ezmanê wî li peyva bi şidiyet û rehwan bitin di axiftinê da. Şelê sêvo şeş gez in. Şeş gez şelê sêvo ne. Ka sê çar cara li serê bêje. Ew jî di heman mebez de hatiye gotin. Cerkê rînî yê li pişt rîlê kîş rîlê rîla rih li aliyê rê. Ê kes neşêtin sê çar cara an heft cara li serê kiştin heke yê yê rehwan nebîtin. Vêca carek û du car û sê car û çar car ezman pê tête şidandin û weribandin. Em dê çend gotinekê di mezina wek nimûne. Ez dibêjim mamoste eynen ev pirsa doyê ye em ê metelok û yê gotina gotinê mezina bêjin. Bi rastî te gelekî xweş kir em spasiya te dikin û bînerê me jî gelekî keyfxweş in dibêjin ku ev tiştê mamoste Ebdulezîz gotîn belkî gelek ji va tişta nû ne li ser gelê me. Lê pirsa min ew e ez dibêjim te ev hemî kirine di pirtûka de te te pirtûka de hene çapkirî ne? Belê belê min pirtûkek heyranoka çap kiriye. Pirtûkeka serpêhat du pirtûkê serpêhatiya pişka yekê û pişka dudê yanî cuz el ewel û cuz el thanî. Her wesa pirtûkek li ser gotin û demnasî û yanî naskirina her çar werzê salê Kurdan çawa di jiyana xwe de heyv û wextê di karî an wextê di rojê wextê di salê nas kirîne. Di bin nav û nîşan gotin û demnasî. Yanî her heyvekê çi gotin pê hatiye gotin, çi demê tiwana kengî çile ye, çile çawa ye, tefasîlê çiley ew babetekî dirêj e. Mamoste tu xeberî ez bijim ez bijim bixebin ev tîb ev tîbên aramî ne yê Kurdistana Başûr in ne bî Latînî ne na? Ev tiştê te Me fêm nekir. Min got tîpên aramî ne bi tîpên Başûrê Kurdistanê ne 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 bi tîpên Belê belê Latînî tîpên Kurdî Erebî tîpên Erebî. Teka veca min got xwezî hinek heban yê ku Latînî dinivîsin Kurdiya Latînî û û cîhatî ban û jîr ban te daban wa veca bi Kurdiya me ya Latînî Dagihaba destê me hemiya yanî em bi Kurdê li Bakur û û li Kurdê Rojava wê gelekî baş ba. Yanî ev tiştê te gotîn gelekî xweş in û gelekî giring in û bi rastî heq e gelê me em tev li ser bisekinin. Lê mixabin tu zanî em Kurdê Bakur û Rojava Kurdiya Latînî em dixwînin û û diaxivin û Kurdê me yê dî yê aramî ne. Vêca ku derfet heba di pêşerojê de hinek heban alîkarî bi te re kiriban û wan tîpan nivîstiban wê gelekî baş ba. Mamoste Ebdulezîz niha vê berê xwe bidin hunermendê me Hejar û em ê pirsa xwe ya doyê jê bikin. Niha em ê li ser dahol û zirnê biaxivin. Bi rastî çend malbatên me yê hunermend û dengbêj hene wek mala wek me gotî mala malbata Ehmedê Elanê, mala Îsvê Elî Xira, mala Mam Ehmê Eslan va hemiya dahol û zirne wekû amûreyên kurdî folklorî parastine. Lê ez dibêjim bêhtir mala Elanê ku hevê tiştê wa tevî te dengbêjiyê dikî, tu karê huneriyê dikî bes te û zarokê te jî ji dev vê tiştê neberdane hê jî hûn li dahol û zirnê din. Ez ê destpêkê de bipirsim gelo em kurd em dibêjin ev her du dahol û zirne amûreyên kurdî ne. Te çi dibêjî, te çi bihîstiye yanî hinek dibêjin aşûrî ne, hinek dibêjin kurdî ne, me bihîstiye hineka gotiye belkî kildanî ne. Vêca tu çawa bersiv didî? Rastî jî weke gor tişta te kerim kirî gotî çinku gelek malbata gelek malbata honeriya deholo zirnê kiriye rastî ema belkî geleka ji pêşiya malbata mala Elanê kiriye jî rastî ez nikavê bêjim malbata Elanê destpêkê de wa destpê kiriye helbet jê kevintir jî hene wek te niha kerem kirî wek mala rehma Xwedê li wa bê evê mirîn jî evê sax jî malbata mala mamê Elî bêjin Eliyê Eliyê Giûda mesela mala Misîlîx malbata Kolê tê. Yanî niha xwarziyê me ew jî dibin xwarziyê me niha Serdar Kurdistanê dibin dengbêj çavî jî maç dikim. Strana jî dibêje ew jî dengekî xweş. Silavê silavê me ji hemiya re hene ew jî malbateke hunerî ne belê. Malbata mala Aslan hebî mesela mentîqa me ya Dêrikê de. Mentîqa me ya Dêrikê de ev her sê mal hebîn. Mala Mehmet hebîn. Zirne jî didan, kemançe jî digotin. Mentîqa me ya Tirbespiyê wa de tu jî karî bijî mala Şêxoyê Nado hebîn, Amûdê de mala Emînê Temo hebîn, mala Xelîlê Cemîl hebîn, Camo hebîn. Yani gelek malbat huneriya zirne kine bes ama tişta min jê pirsî min ketî guhê min de zirne kultura wê ji cem Aşûriye hatiye. Yani ya Aşûriye ye rastî. Ama kultura Aşûriye jî tu dikarî bêjî bi Kurdîtiyê ve girêdayî bi. Çimku Aşûrî heta niha jî 100% hemî Kurdî diaxivin. Kurdiya wa hemî welê ye. Ji çavê û hemiya maç dikim û ez hêvî dikim ku em xizmetê de bin. Saxî. Bînerê me ya rêzdar Nîzar Yusuf behsa malbata te dike dibêje mala Elanê û behsa Evdû Elanê û û Reşîdê Elanê wa dike ev belkî destpêkê de ne merebî mamosta Nîzar me behsa va tişta kir behsa Cemal Saedûn kir û behsa malbata Elanê û Sebrî Elanê û behsa hemiya kir wek te gotî dîsa em dubare dikin silav û rêz ji hemî bînerê me yê hêja re û çi kesê belê û çi heger hewa bivê çi pirsê hewa hebin hûn ji mamosta Ebdulezîz bikin yan hewa stran bibin ji heyranok in pahîzok bin çi bin hûn ji hunermendê me hêja bikin wê gelekî baş be. Gelek hevalê me dinivîsin rastî strana laviş dixwazin, sînem dixwazin û seydik dixwazin. Bije ez karim her yekî ez her yekî metelekî di doa jê bêjim ez ê hemiya bidim pey hev. Yani ji ber ku hemiya jê razî. Wa hejar ma çima em derfetê nadin Selîm ji me reqî nizanê ev nizanê baş e. Selîm jî zane Selîm jî bire bêjê berê. Ha ha ê baş e nexwe tu wê bidin ber hev. Yani mesela ew yekê bêje te yekê bêje wê gelekî baş bê. Belê belê. Xweşka Narîn ez karim daxwaziyekê ji Hejar bikim. Belê kerem ke. Kake Hejar. Belê. Carê berî ez daxwaziya xwe bikim tu li kî rê dimînî? Em carekê em em te mêvan bikin li bernama xwe li Duhokê. Xwedê ez li Almanya me mam Abdulazîz. Ê ma tu çi cara nayê? Xwedê me nêzîk înşallah ev nexweşî û êş înşallah ji dinya derkeve ez ê bême Kurdistanê înşallah ez ê bêm ez ê bim mêvanê mamê xwe bê bela. Eger tu hat dixwazim em hev du bibînin şevekê ji te re çêkin. Ser çavê me ez ez keyfxweş dibim ez pê serbilind dibim ku ez bim mêvanê te. İnşallah. Stranek heye Hîn bêjine kelam. Belê. Navê wê lavij e. E belê rast e. Ez ê niha wê bêjim ji mamê xwe re. Ew lavij bi bi hejar û efin tê digotin. Belê. Hejar û efin du nêriyê du nêriyê kîvî bûn Mihemed Begê Mîrê Bota kuştina wan qedexe kiribû. Belê. İbrahim Paşa çobî bêyî wî efan efan İbrahimê Bengo İbrahimê Bengo diçê şaşîtî nîçîriya wa dike. Ez dixwazim ez dixwazim tu çend bendeka ji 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 wî lavijî bêjî eger zehmet. Ser çavê min bila ser serê min ser çavê min. Evet. Hey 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 de bir kromale. Şevkê çiryan müdirê Ah ay babo ez çi bikim xewka min nayê vay. Hay hay belê we tu qeydare we kulan û xema birêbîne Ey baba şahiyani vergaye helameyeş Aile ve bikim havale bilend bilendeyen Aile jloma tuzava berfe pala xwedaye Ey babim nay Ez bextê ve xwedê me û laşê kere lavijê yê min nazike hûnê nehêne li qebra sîsoy. Hey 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 hey. Ah vay babo vay li xwedê kî li ber ser guh vay li vê sermayê. O hey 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 dinyayê gewrikê pûçê fenayê. Hey hey ah vay babo ji kesî re nemayê vay lê nedomayê vay. Taw, taw. Hey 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 de bîbire kuromanê. Hey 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 hey. Wey babo. Wez evdalê Xwedê îlol geliyat fekirim çendî li min biye haware Ax wey bavo wey li Xwedê li min biye haware Ay ay belê weşeqîna dilê me ye weşa Mehmed Begê Mîrê Botan Amîne Ay baba bila Xwedê kolkî berdê mala Ibrahîmê Bengoyê Hayre çawa derbeke lêdane bejn û bala afina bavê nîriyab sêgula birîndar e. Hey bavê min Hey Hay belê û heta Şah Mehmed Begê Mîrê Bota û Saxvê û Midgoş lewma hejalê Efê çawa birîndar e. Hey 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 Ax wey bavo wey li çawa birîndar e wey Ay li hejalê mezin sêdeka Fatkê Efin û keko wezîr bextê te Xwedê me Tê ser sirhê min evdalê Xwedê binivîse Hey hey Ax wey babo bi xetarî qiya Kurdistane way Ez perçek dijî bi ez tamam ez dijî dima pey Ailesine وقت رزمينا مسيران كر Aile delala dilemine و tekin huneynik dani Aile temaşa li fiskan û xala kir hey delale Sê pişkon ke sing û ber û bedenê sînema wa bixurmîn sînem delalê Şaya Heleb û Misir Wele xwestin sing û berê bedenê sînema min re xuya kir Ay sînem delalê Ay lê çiqas gerabûm dinyayê me got qey derd heye Wê derman tinîne way Ailesinem trabem çidemev Aysinem Aile û te bijişk la te girîte Aile sik ji qumaşî eceme hey delale Bi xêr û selamet hatibû mehka û Remezanê sînem delalê Ax ezê ezê bibom fitra serî sînema xwe me way Ay sîneyem delalê Ay lê min got qey derd heye Noyle derman tinîne way Ez perçek seydik jî dibêjim çi xwe daxwazayê gelek Stran dirêj e xwe rastîn. Ji bîr neke. Aile gire beriyelimiz zene. Aile gire beriyelimiz zene. Abdülaziz abim baraydın elem aile xevle ve elem bene. Em aşiq û meşoq û zêr û zebitê malê dinê bîn. Ez evdala Xwedê aşiq û meşoqê bejn û bala we seydikê xwe yê şox û şebalê oy. Ey dara be seydik û seydik vanî dengbêj û piçûk û bilûrvanî teşelo şabê yek Eylê dahê weylê şxonarê vanîryanî. Ay lê bîne Ho, ho. Bîne Tabuta seydikê min di gota Xwedêkî jê re bîne. Mêskumare Alê Xwedêkî hûn ê lê birejîne. Gelê heval û hogirê seydikê min î digota hûn ê were. Ay lê baqê gul û sosina. Heyla dayê hûn ê lê bireşîne. Ay lê war dikenê. Ay قبل ولا دكني ومراب برشن شخلي Ay lê min gotî qey seydikê bixabî. Ay lê dayê çawa bavê kirî qelîmay. Ey lal milal telay. Ay lê te giyayê kaniyan û çîmen û hemî mêrgan û heta Lê bavê te sax bê li dinyayê Ay lê li divengê boş me mayê Weyya weyya. Ho. Her hebî her hebî weko kekê Ebdulezîz û bînerê me gotin tew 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 ji we re hejar. Her sax bî dengê te li dinê bin. Belê wela gelekî keyfa me anî û keyfa bînera jî. Ez jî di hêviyê de me ku ez bi dilê hemî mêvanê xwe bim, hemî hevalê xwe Helbet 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 û baş me re li ser WhatsApp û Messengerî carna werê ez dinêrêm gotina divê tu gelek cara hejal û mala elanê bikî mêvanê xwe em soz wan re din pêşa rojê de helbet dîsa û behsa mamosta Ebdulezîz jî dikin dibêjin xelekin taybet ji her du kare çêkin. Rastî jî mamosta Narîn malbata Elanê ne ez tenê jî malbata Elanê zehf in. Yani malbata Elanê gelek fira tu dikarî bêjî em nêzîkî 100 150 insana niha yê hunermendiyê dikin 100 150 insan hene û hemî jî her hemî jî Tirkiye wa tijî ye. Yani biraziye min jî û malbata me destpêkê de got me got ne tenê Ehmê Mam Ehmê Elanê Mam Reşîdê Elanê belê zarokê wa jî û neviyê wa jî û xwarzî û birazî jî. Hemî nakin hemî huneriyê nakin rastî malbata me hemî nakin. Got gelek şiwa bi got te gelek şiwa niha Cemal Seedûn xwarziyê te bî lê hunermendekî bi nav û deng bî. Di malbatê de rabîn malbatê de belê şiwa niha rakane şiwa Eliyê Eliyê kurê rehmetî Ebdû jî. Mamosta ev yê me ev yê me ev yê me Rojava tu wan nas dikî. Sebrî Sebrî tê bîra min. Rehmetiyê Hacî Sebrî birê min ê mezin bî. Ew birê min ê mezin. Bija ama zarokê zarokê wî û neviyê wî hemî jî hunermend in, hemî jî dengxweş in. Erê erê niha li Cizîra Bota belê. Dijîn e. Yani nava mem memê memê Botanî dinivîsê Mem û Zîn ew jî hunermend in çavê wan maç dikim. Yani Heme Selîm hebî, Beşîr, Hacî, Ramazan hemî jî hemî jî dengxweş in û hunermend in. Bija ez hêvî dikim ku em di xizmeta hemî mêvana de bin û hebûna me jî we ye. Hûn her hebin, hûn her hebin, wallah hûn texsîr nakin, bi rastî em gelekî kêfxweş in. Hecal hewa niha 40 sala em vegerandin, ez bi xwe yanî û belkî çi kesê li Dêrikê û li herêma koçera li me temaşe dikin, hewa em 40 sala, 35 sala, 45 sala vegerandin. Paş de dema me ev strand malê xwe de, civatê malbatên Dêrika kevin de, malbatên resenî Dêrikê Tê bîra me çawa jinê me, keçikên me yê ku fêm dikirin em hingê zarok bîn, çawa digiriyan dema ev Seydiko digotin û Mem Ebasî û ev stranê he û ev tiştê û dema gotinê keyfê jî stranê keyfê jî digotin bi wan re keyfxweş dibîn. Hejar dîsa em ê berê xwe bidin mêvanê xwe yê hêja Mamosta Ebdulezîz wekû ez xwe ji berî ez dest pê bikim dema min got xwezî em va pirtûkê te bi tîpên aramî wergirînin bi tîpên latînî helbestvana me ya hêja Mizgîn Hesko dibêje ez amade me ez amade me ku ez pirtûkê wî bikim tîpê latînî. Tu çi dibêjî mamosta Ezîz? Ê bi Xwedê tîpê latînî zanê cem me hene dixwînin bi latînî ema kuh in kuh. Tu fêm kî yanî çawa kuh in? Mamosta ez bijim te va Mizgîn Hesko hene stran biborin helbestvanek ya me ya bi kurdî dinivîsê pirtûkê wê hene dibêje ez ê bi wa tîpa tîpê aramî yanî ji hûn bijin erebî û ji te re bike tîpê latînî. Vêca ku tu bêjî erê em dikarin tu vira pê re bidin û bistînin û tu jî pê re bistînî û em li vira wa bidine hevdu û katê çawa ji rêkî. Û em spasiya helbestvana me Mizgîn dikin. Mamosta Ebdulezîz Weko me gotî gelek pirtûkê te hene tu ser hinka re ser hinka axivî û te çawa li ser folklor te nivîstiye û te parastiye li ser meteloka û ser serpêhatiya jî te gotiye û hê jî tu diaxivî û programê te jî ne tenê dengbêjiye dibêjim huneriye tu di programê xwe de herdem Ti meteloka û serpêhatiya jî dibijî. Ti li ser meteloka û serpêhatiya jî ser kurdastî tu ji me re axivî bayî wê gelekî baş ba. Bila serçavê xwe, bila serçavê xwe. Wekû me îşaret ji pê dayî mezinê di me zanayê di me yê di berê rast e nexwendevan bûyne û Lê bi rastî jî ez ê ji nîva dilê xwe dibêjim bilîmet bilîmet bûyne. Ji ber ku çu aliyê jiyanê nehêlayne ku tiştek jê re negotîn. Yanî gava ku gava ku bo bo sulhê dibêje heke çavek te kore bû destê xwe bide ber yêdî ev ji bona sulhê ye. Ew ji bona çêbûna arîşa ye da ku arîşe mezin nebit ev gotine jê re gotine. Ji bona arêşên xwebixweyiyê yanî yê ku hemî niyas in, mirovê hev in, xwîna hev in, arîşe di navbera we de çêbe gotine tifa ser evraz e. Yan gotiye destê binberî ye. Yanî tişt tişt nemaye negotî. Ji bo hevrikiya jiyanê gotine hevrikêt mêra mêr in, yê di maxwîla kirmancê têr in. Ji bo pêkînana xîzanê gotiye jinê nebijêre, esil xêr e. Ji bo camêriyê û dinyadariyê gotiye yan nanê te genim yan zarê te genim. Yanî yan ezmanê te xweş be tu bikarî îdara xelkê bikî yan ku tu nanî bidî xelkê xelk li te bicivin û xelk li te kom bibin. Ji bo pêşçavwergirtina qenciyê gotiye kaniya te av jê vexwarî bera neavêje tê de. Anku ew kesê qencî li te kirî, destê xwe bo te dirêj kirî, çu cara behsê wî bi xirabî li çi erdan neke, bila ew qencî li pêş çavê te be. Ji bo ji bo serweriyê ji bo serweriyê û îdara xelkê, meselen em bêjin muxtar, axa, reîs eşîret, Serokê qewmekî ji gotiye. Ew ê hêştira Xudan ket, lazim e seredera xwe bilind biket. Anku tehemila axaftina biket, tehemila arêşa biket, arêşên miletê xwe, tiştek ji wan re çêbe lazim e serê xwe li wan raket. Yanî ev e ku bilindkirina serederê ma çi ye? Yanî hêştir hêmayê çi ye? Hêmayê meşakilê mezin e. Ew ê hêştira Xudan biket, ew ê serweriya qewmekî biket an serweriya eşîrekî biket, lazim e eqil û îdara wî xelkî hebit da bişêtin îdara wî xelkî biketin, bêhna wî fir hebit, biborin sîngê wî berfir hebit, eqilê wî mezin bit, eqilê wî berfir hebit da bişêtin îdarê wê çendî vebiket. Bo bo mirinê meselen gotiye mirin kerê beqalan e, li ber derê hemî malan e. Yani ev tiştekî gelek mezin e, ev însanê ummî nexwendewar ev tişte çêkirîn û bo me hêlayîn. Heta nûke em xwe bi nivîserê dizanin lê em neşên gotineka mîna va gotina çêkin, heke em çêkin jî ji bo çend rojeka bila çend meheka mînitin bes ev gotine bi sala, bi sal û zeman bi ser de çûne. Tozgirtî bîne lê heta nuhe jî daxbar xelkek pê daxbar e, kartêkirina xwe li ser jiyana me ya Evrûke ya rojane diket. Ji bo amojgarî çi gotiye? Sê gidî hene li dinê, yê li rêya çitip tinê, yê li evraziya dikêşit qelûna tûtinê û yê mala xwe dibit dev mal baba jinê. Yanî ev tişt tu sehkê tu sê perçe yanî êkî ji êkê mezintir e. Tu her perçekê ji van a bikî di teraziyê de ew bi du rûmirariya nayête nayête tewandin. Îca her gotinekê ji van jî em çên bêjin her gotinekê ji van a serhatiyek pê heye. Lê çend nimûnek me amade kirîne eger hûn bixwazin em dê ser serpêhatiyeka êk duweka bêjin du bin sê bin. Hema serpêhatekî yekî ji me re bêje ku re dirêj bin duwa bêje ku dirêj bê. Tamam tamam. Yekî ji me re bêje. Tamam, tamam. Em dê serpêhateka ya ya amojgarî bêjîn. Dibêje heke te girt bernede. Heke te berda li pey neçe. Tiştê ku eqlê te newergire zû bawer neke. Ev gotine ji sê perça pêk hatiye. Ser vê gotinê dibêjin mirovekî rêvingê rê zivistan e, serma ye, sirr û seqem e, bi rêya xwe diço bere xwe dayê çûçkek, çûkek, hûn dibêjin çûk em dibêjin çûçik. Çûçkek ya ketiye ser rêkê ji serma de ya qerimtî, ewî ji dest avêt ew çûke rakir, kire paxla xwe de Da gote evê çûçke ez ê bima mal bo kurê xwe dê keyfayî pê êdin. Bi rêkê ve çû payî kiriye di paxla xwe de ew çûçke zuhabî ser xwe ve hat. Îna Xwedê Teala ezman da çûçkê. Ê manê em hemî zanin çûçik neaxivit. Bes ma dê çawa serhatiyê hête gotin, dê çawa merem ji serhatiyê gehite guhdarî. Xwedê Teala dibêjin ezman da çûçkê, çûçkê gotê filan keso heke rêvîn go tu ez çûçkim heywana Xwedê ez biçîkim vê gavê tu min bibî mal piye destê kurê xwe da. Kurê min dê va pirpiçînit, kurê te dê va min va pirpiçînit û dê min kujit û dê mirin û dê dê min havê te wêrê û gunehe xwe ev gunehe dê kevte stoyê te. Bes heke tu min berdey ez dê sê şîreta li te kem. Sê amojgariyê dê li te kem heta tu dimirî tu dê mifayî jê bînî. Gote dê dê bêje gotî ne min min berde carê min berde. Îna rabû berda. Berda kir firr çû ser takê darekî. Gotê şîreta yekê heke te girt bernede. Gotê ya duwê gotê heke te berda li dîf neçe. Ya siyê gotê heker tiştek hate gotin û eqlê te newergirt zîka bawer neke. Hîna gotê xilas gotê xilas. Gotê pa tu dizanî heke te ez neberdavam. Te zikê min kelaştiba dureka hindî hêkekê ya di sîngê min da. Vay wextê behsê durê kirî û hindî hêkekê îna berda dî çûçkê. Berda dî çûçkê çûçke paya zuha bû û ya çengê tu yê zuha bûn ya difirit ji vê darê ço vê darê û ew ê çitin xwe avêtê û difn û difn vî kevirî dikevit û ew ser berê hede çita xwarê ser vê tiraşê de ser û çavê tu û dest û pê tu hemî selixîn û hemî xwîn hilobîn û xwîn pê de hate xwarê îna rawistiya gotê te hîlel min kir gotê min hîlel te nekiriye bes te guhê xwe neda axiftinê min. Firset bo însanî carekê têt. Firset anko derfet bo însanî carekê têt. Heger tu wê carê jî îstîxlal nekey, tu wê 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 derfetê bi dest xwe ve neynî, eke te te pişt xwe ve avêt êdî feyde naket. Ew firset bo te nayê te ve. Te nazivirritin. Te ew ew ji hêla te ez girtibîm û te ez berdam. Madem te ez berdam tu bo çir dît min digerî? Ya siyê, tu nabêjî ya xwe, ez bi xwe bi per ve, bi goşt ve, bi hemî tişt ve hindî hêkekê tênînim. Tu çawa bawer dikî du reka hindî hêkekê ya sîngê vê vê pirtika çûçikê de? Ev e te her sê jî bi cih neyînan. Ev serhatiye hikme jê çi ye? Me got guhdariya va her sê amojgariya nekir. Girt û berda û bi dîv ket û bawer jê kir ku ew du ra ya sîngê çûçikê de. Gelekî spas. Karînana felsefê di gotina de. Tu bere xwe bide vê ezametê û vî eqlî û vê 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 dahiyetê li serê mezinê di me yê dibê yê yê nexwandî yê bê xwande bê xwandin yê nexwandevar. Bêjin du mirov li şahiyekê bûn em bêjin şahî yanî li dawetekê êkî miqabilî êkê mase nîva her duka da êkî cihêl e û êkî jî dan emr e. Evê zadî tînitin bo wana bo mezûmatê, cifniyek deyna ber wan tijî girara û mirîşkeka sor heke qazeka sor ka çi deynaye ser nîvê. Gote cihêlî we diyare cihêli dinyasî gotê doktor tu ne ne mehtacî çi dîne ez bo we bînim. Gote nexêr supa. Ço. Îna dan emrî gote ew ê cihêl gotî tu doxtorê çi yî mamo yê çi nexweşiya çi corê nexweşiya gotê ne ez ne doxtorê nexweşiyan im. Gotê pa tu doxtorê çi yî? Gote ez doxtorê felsefê me. Gotî felsefe çi tişt e mamo? Ka tu bi mamê xwe nabêjî? Gotî felsefe ew e, vê gavê ev girara hene, ev mirîşke ye li ser, ez çêm bo te îsbat kem ku du mirîşk in ne yek e. Aha, gotî ne ne hema min îsbat neke ez têgehiştim. Ez dê vê mirîşkê xwim îna deyna ber sîngê xwe, ewa duê heke te dît bila bo te bit. Ez vê bê xwendin dizanim mamo. Ev e çi felsefe ye tu dibêjî û ev e çi ev e çi gotin e. Pa ez dê vê xwe yadî bila bo te bidim. Pîremêrê me dan me ev e bi serê doktorê felsefê îna. Tu her hebî, tu her hebî. Gelekî xweş e. Sax bê, serhatiyek dî em dê Ne mamosta ez dibêjim bila mînê bila mînê di pirsa sê de Ez dibêjim da dîsa herin hinek strana bes dîsa lê em ji xwe em silav û rêz û bi gul û nêrgiz ji hemî bîneran re dîsa û çi hunermend û û nivîskar û kesên dî hemiyê beşdarî me dikin an jî li me temaşe dikin. Mamosta dûvre em ê vê pirsê ji te bikin hunermendê me Emîn Nadir Mamosta Ebdulezîz şer helbestekî ji te dixwaze bila ev mînê di pirsa sê de beşê sê û va gelek ji min re dinivîsin hecal dibêjin bila Şahîno bêjin û Narî Nahî Narî ji ber bi rastî ji berî teyîd em kevin em bi hev re biaxivin em kevin bo şara zindî de te got ez ê Narî Nahî Narê te amade kiriye vêca baş min re ser WhatsApp û dîsa yadî hatiye dibêje Şahîno. Û narînê hey narî. Lê ez ê tiştekî ji berî hingê bêjim ji berî xwe stranê bêjim. Tê bîra min wexta em zarok bîn û tê bîra te û hemî kesê yê herêma me yê Cizîrê bi tevahî û Dêrikê dema ew meşên dibistana çêdibîn me jê re digotin mesîre. Her demî mam Ehmê Elanê mam Mam Ehmê Elanê, Mam Xera, Mam Ehmê Eslan dema dihatin dahir û zirne di vê meşê de lê didan. Heta niha li bîra min e her demî welatê me Kurdistan e û hey felek felek digotin. Bi rastî û Evdewê Elanê jî wekû Gavadî me gotî hunermendê em dikarin bijin yekemîn bi di herêma Dêrikê de di dema şêstê û heftê de ne belê bes ez behsa Dêrikê û derdorê wexta ez bijim Dêrik ez behsa Dêrikê dikim heta devera Koçera Dêrik tu dikarî bijî Dêrik, Duhok, Zaxo, Cizîra, Bota, Belê, belê. Belê, belê. Hemî peve girêdayî ye. Belê, belê rast e. Bes ji ber em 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 ji Dêrikê ne. Ez ji Dêrikê me ez behsa zaroktiya xwe dikim wextê wî digot. Belê, belê. Dema strana wî jî strana welatê me Kurdistan e û hey felek digot Xort û keçê me, jin û mêr yê di govendê de, yê dîlanê de destê hevdu tê yê di sema taliya tiliya an reqsa tiliya diberdan û çepik didan heta her du stran li pey hev digotin. Belê bes ez ê ji te ez ê bes pirsekê ji te bikim û tu bire vê ca tê bi dest strana bikî û min dengê te kir te digot zirne jî helbet em ê zirne jî Zirne jî zirne jî Eba ez nizanim wextê me çiqas maye ji ber çiku Selîm jî di sê stranê Selîm jî hene me jê re hazir. Hem hene ke bi xwe heta ke mirov bike bes ez ez dibêjim ez ê bikim heta du saet heta saet neh jî yanî nîv saet me re maye. Bes ez ê pirsekê ji te bikim û bila bersiva te hem nake bi kurtasî bê ev bandoriya he ez ji xwe ev dengbêjiya he ev karê hûn dikin û nizanim Memozîn Botanî biraziyê te ye xwarziyê te ye gelek caran dibêje Biraziyê ser sera gelekî dinivîsê dibêjê mala Elalê bingeha folklor û kulturê kurdî ne dengbêjî belê me destpêkê de ev tişt got û heger em ji niha û heta deh xelek 15 xelekî dî em behsa malbata Elanê bikin helbet em ê bi dawî nekin silav û rêz û hemiya re belê tu saxbî tu her hebî çi bandora Vê folkloriya me dengbêjiyê li ser zimanê kurdî heye. Çawa kariye zimanê me biparêzê tevî ku em wekû min Şêx Mamoste Ebdulezîz jî gotî û ez niha ez ê ji wê re jî bijim tevî ku em hê bindest in wekû gel wekû milet û em bindest in wekû welat jî. Tu çi dibêjî? Mamoste kultur û huneriya me zimanê me ye, hebûna me ye. Heker kultur, folklor, honeriya me nebe bawer ke hebûna me bi xwe jî nîne. Ji ber zimanê me zimanekî kurdî ye û dê bav û kalê me û ejdadê me çawa îhtîmam pê kirine lê bîne xweyî û paristine astengî, êşkencî gelek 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 ser derbas kirine xwarine. Înşellah em ê jî em ê berdewam bin. Em ê dev ji huneriya xwe neberdin, dev ji saza xwe neberdin. Heta em bikarin em ê bikin û înşellah ez hîvî me demek nêzîk înşellah her çar parçeyê Kurdistanê azad bin û serbilindayî em hemî jî vegerin war û û meskenê xwe, welat û cih û bav û kalê xwe. Te her hebî. Heca li bes ji berî ji berî hostranê bêjin me digot belkî Mûna jî keçika te Mûna jî tevlî me ba qey hê nehatiye. Ne amade ye ew. Ne ne nehatiye rastî bihata me ew jî ew dî kiriba. Xem nake xem nake. Divêje Şahîno û Narîna Hîlarê bêje ji ber çend deka çar çar bira û xwedê delal ji xwestine Narîna Hîlarê û Şahîno. Bîvere kurban Ya li kurana Ayle şahîna min go havîne xweş havîne Wey şahîna min go havîne xweş havîne. Aylê sêkê dara li min xweşbîne û xelkê alemê cê dirûne genimê zervîne. Ya dê Ehmed Axa û gule û kul û mereqê ser dilê Aylê min şahîne lê. Aylê lê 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 Hey lê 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 hey lê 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 Hey mala min Hey mala min Hey lê hey lê lê hey lê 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 Ah hey mala bavê mişayne طب كده شتاء تمام. يا لك يا يا Haydi yadê me go şehîno te dînî tu nedînî û malik şewitiyo me go te dînî tu nedînî. Haylê te xudanê ciwanî ka bo zeşînî û têne me dixwazî ne me direvînî xelkê alemê têne xwazgînî. Haylê ma tu bî melekê ma te û xencerê seraserê bidejînî. Haylê ma te rihê me bestînî Haylê la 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 lo hey lo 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 hey lo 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 Ah hey mala bavê bişayne Taybetî ev şahîn ez bi rengekî malbata xwe ji rengê mamê xwe Hacî Reşî tişta wî gotî evî ev vî rengî gotiye ema şahîn jî dirêj e rastî gelek dirêj e. Em dest pê dikin Reşîde Resol Narînê. Bavê Mîra çavê te maşin qurban çavê hemî mêvana hemî temaşevana maşkin rêz û silav hemî yare. Hey narien hey narien hey narien hey narien hey narien hey narien delale ez tu hevalin hey narien hey narien ez tu hevalin delal hevalin. Hayır çekme kasım hey narin hey narin İki mal babe ve sevdelali Ebani Ay nari kaçi ay ay nari ay nari Delala çi ay delale Nar gülü ki ay ay nari ay nari Babaş me kurday delal Hevale vere vere esmer xan vere vere Stümercan vere vere esmer xan. Were were ez tu bercam ez ê te birevînim bibim Cizîra Botan ez ê te birevînim bibim Cizîra Botan. Kêfxweşiya Kurd û Kurdistanê bê. Ay canê Netîme nebirçîme way. Dewzê serê milan tirê rûnê yeştîme way. Xeliko alemê aşiq û meşuq û zêr û zebetê malê dilê bî way. Ez Evdala Xwedê aşiq û meşuqê bin û bala cana xwe ya şoxoy bêşepalî ye. Ez bilbilêm bilbilêm ez bilbilê deştê me Ez bilbilêm bilbilêm ez bilbilê deştê me Şev û rojê didalim ez kilê çavê eyşê me Şev û rojê didalim ez kilê çavê eyşê me. Ay wax me ay wax me ay wax me Le malam le way ويل المحكوم والمرفد لا واي هيا جوا واحمد مالام ويسال مدقازي لا مناتني واي أنا خودك مفكرون من بدني من بدني هكرون من بدني وزبر أنا داري زوري داري تفكي قادي برافو أي وقت من أي وقت من أي وقت من أي وقت من وچابته وچابته از کریم وچابته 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 سرخوش کریم وچابته دینو هاکریم وچابته محکوم کریم وچابته سرخوش کریم وچابته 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 از کریم وچابته محکوم کریم وچابته Na dona Her hebî her hebî her hebî. Ez zirnê dewam dikim. Niha ma zanî Hejar em ê herin cem mamoste Ebdulezîz em ê pirsa xwe ya dawî jê bikin û hunermendê me xwe gotî hunermendê hêja Emîn Nadir gotiye bila mamoste Ebdulezîz helbesteke xwe bêje lê pêşiya ku te helbestê bêjî ez ê pirsa xwe ya dawî jî te bikim dixwazim tu çend şîret û daxwazan li gencê me wek hûn dibêjin genc li xortê me nifşê me yê nû ji keç û lawan yan çi şîretê te ji wan re hene çi daxwazê we hene ku karibin rêya we rêya we tu û hejar û ev malbatê resen ev malbatê ku kesayetê ku gelekê haş folklor û kulturê me hene çawa rêya we bişopînin û çawa folklor û kulturê me û kelatorê me teva biparêzin. Dengê min tê de mamosta? Deng. Mam Ebdulezîz mikrofona wî girtiye, mayka wî girtiye. Dengê te dengê te girtiye. Dengê te girtiye Mam Ebdulezîz tu karî veke cem xwe. Dengê xwe dengê xwe veke û biaxive. Belê. Aniha çawa ye? Belê, Gelek hat. Gelekî baş. Te pirsa min bihîn pirsa min hate pirsa min. Hesa hesa te hate got em dixwazin helbesteke xwe bi me bixwînin. Me got hunermendê me Emîn Nadir dibêje bila helbestekî xwe bixwînî lê me got ji berî te helbestê bixwînî pirsekî min ya dawî heye çi şîret û daxwazê te ji nifşê nû ji xort û keç û lawê me re ku riya we bişopînin û folklor û kulturê me biparêzin. Folklor wekî me li destpêkê îşaret pê dayê folklor nasnama miletan e. Yanî her tiştekê miletî, boriyê miletî, êgo miletî paş ve hêlay di di folklorî de tê naskirin. Hemî milet bi folklorê xwe têne naskirin. Miletê Kurd jî mîna hemî mileta û ji çi mileta kêmtir nîne, hendê hindî dewlemend e folklorê xwe yê Kurdî. Folklor ê Kurdî mîna deryayeka bêbin e. Xezîneka têr gewher e, hindî tu vekolî tu dê durr û mirarî û mercana jê helînî. Folklor kes xilas naket. Ne Ebdilezîz xilas kiriye, ne yê berî Ebdilezîz xilas kiriye, ne yê ku piştî Ebdilezîz Xeyat ji tê xilas naket. Behreka, deryayeka bêbin e, kes nagihete binî. Bes divêt em xwe li folklorê xwe bikin xudan. Folklorê me neyê windakirin, neyê berzekirin. Dest bo destî divêt em teslîmê êk û du bikin ji ku ji ber ku cîlê piştî me têt ew jî bizanit ku miletê Kurd, miletê wî folklorek heye heta nuhe hatiye parastin ku ew jî biparêzitin teslîmî nifşê piştî xwe bikin. Te fêm kir çawa? Folklorê me hemî tiştê me parastiye xwişka Narîn. Heger folklorê me neba dîroka me nedihate naskirin. Çunkî dîroka miletê Kurd nehatiye nivîsandin. Ew serdemê dîrok me heye û tişt û miştê me yê qewmî û şer û şor û tehdayî li miletê Kurd hatiye kirin, hîç tiştek nehatiye nivîsandin ji ber ku nivîser di wî wextî de nebûyne. Kê cihê nivîsera girtiye? Stranbêja cihê nivîserayê girtî. Ev stranbêjê nuhe strana dibêjin, kilama dibêjin bi filan dastanê, bi filan şerî, bi filan tehdaya li miletê hatiye kirin, ev cihê nivîsera girtiye û di mêşkê xwe de parastiye, zar bo zarî teslîmê yê ku dikiriye heta gehiştiye ku vî Wextê niha em tê de jîn nivîser peyda bûne, nîka nivîser çoyne ber sîngê stranbêja rûniştine xwarê, gotiye ka bo min strana filan şerî bêje. Ka bo min bêje ewîş nîka radibî peyîv peyîvit nivêsîn û kirine kitêb û bi navê xwe nivêsîn û kirine di pertûkxana kurdî de û pertûkxana kurdî pê hatiye dewlemendkirin. Lewa ez bêjim û dê bêjim û dê her û her bêjim miletê Kurd qerdarê stranbêjan e. Ewa stranbêja bo miletê Kurd kirî kesekê nekiriye. Stranbêj ziman parastiye. Stranbêj dîrok parastiye. Stranbêj jî her tiştek parastiye. Dijminê miletê Kurd kariye libasê miletê Kurd jê qedexe biket. Kariye zimanê lê qedexe ket. Kariye her tiştekê lê qedexe ket. Bes nekariye devê wî bigirit. Nekariye stranê qedexe biket. Neşiyaye çîrokê qedexe biket. Ji ber hindê ez dibêjim bi di nivîsanê di xwe de jî gelek car nivîsiye, stran take mînber bûye ku miletê Kurd şiyaye vî hez û viyanê di xwe û nêt û meremê di xwe pê derbikit û bigehînite beramberî xwe. Car dî dibêjim milet Deyndarê stranbêja ye. Belê rast e. Tu her hebî. Kaş me re ji xwe helbestekî xwe yê welê xwe jî bêje. Xwezî dem heba ku te gelek helbest gotiban bes mixabin dem nema em ber û dawiyê de diçin. Evca çi helbest dilê te ye bi keyfa te ye tu ji me re bêjî. Wala divê te ez herim bînim cem min hazir nînin. Te pirsa te pirsa helbesta nekiriye ez hazir bikim. Xem nake nava bînara ji me xwestiye. Beste Ez herî biçim bînim yekê. Erê bestê de be dernekeve. Kado Xem nake here hûn xwe tiştekê ve mijîl kin. Belê belê xem nake here. Bes ez dixwazim bêjim bînerê me yê hêja û ez dibêjim gelek ji me zanin dema em strana Narînê Heynarê yanî Kurd her demî behsa bûkê dibêjin Narîn. Yanî Bûk her demî bi navê Narînê hatiye nîşankirin nav Kurda de ji ber dema em tên wateya navê Narîn bi erebî dibêjin Efa we Tehara û bi kurdî jî dilpakî ye û gelekî nermînî jî tê. Ji ber vê yekê Kurda gelekî rêz daye Bûka Kurd, jina Kurd, keça Kurd bi navê Narînê strana li ser dibêjin. Tu amade bî kekê Ezîz em? Ez biçim bînim. Erê ne min got tu here bîne û ez diaxivim heta te werî. Tamam. Erê belê. Bînerê me yê hêja dibêje xwezî hûn hunermend Emîn Nadir jî bînin. Bi rastî ji hemî bînerê hêja re ez dibêjim di xelekê bê de helbet em ê hemî hunermendê xwe yê hêja helbestvanê xwe bînin. Ji ber xeleka bê na ya pey re Em ê helbestvanê yê ku strana çêdike Edîb Celkê bînin û du hunermendê me yê hêja Cûdî Feqe û Narîn Feqe bînin û di pêşerojê de em ê hunermendê xwe, dengbêjê xwe yê parêzerê folklorê ji herêma Efrînê bînin, em ê ji ya Kobanê bînin, li Qamişlo, em ê herin Bakur, em ê herin Başûr û niha em ez dixebitim, ez gelekî dipirsim ku hinek yê rojhilat jî dest me bikevin. Mixabin yê rojhilat hene lê zaravê we bi soranî ye gelekî belkî em ji hevdu fêm nekin. Bes ez dibêjim di warê dengbêjiyê de folklor de helbet em ê baş ji hevdu fêm bikin. Mamoste Ebdulezîz te amade yî? Ez hozanê bînim derê. Belê. Hejar bila Selîm stran da amade bike ji ber piştî Kekê Ebdulezîz xilas bê hûnê bêjin heta em ê em ê xatir bixwazin û vêca hûnê bi dest strana bikin heta programa me dawî bê. Belê ser çava. Narîn Xan min du pirtokê hozana çap kirîne. Yek ji wa bi nav û nîşanên eger dunya hemî gul bit. Ev yek ew ew hozan jî Xwedê jê razî Eyaz Eyaz Zaxoyî gotiye eger dunya hemî gul bit gulek tinê besî min e. Dime got gul bi dilê min e. Ew ev e yek ya duduwa dêgehîne êk. Ew jî ji çend hozana pêk hatiye. Ez ê hozanekê ji vê ji we re xwînim. Ew hozan jî Xwedê jê razî bit, rehma Xwedê lê bitin. Cemal Se'dûnî kiribû stran ev hozana henê. Eger bîra hejar bêtin bila guhdarî bikitin. Belê. Deng xweş tê mamosta wê bîram helbet ê bîra me rê mam Abdulaziz. Xanima min, torîna min, kulîlka baxê min î tu. Zerî zor in li gundê min, serdara zeriyê di gundî tu. Têr nabim ji bejn û balê, rewşa seyrangehê yî tu. Ger ez bêjim tu sorgul î, rengê hemî gula yî tu. Eger bêjim bejin ziravî, bejin şitla ruhanê tu. Hemî gava bi xemlikokî, xemildara bîşengê tu. Hizr û bîrê te ez kuştim, saz û awaza min î tu. Evîndarê caniya te me, hevpişka jîna min î tu. Hindî sax bim li dinyayê, ez dê her û her bêjim tu. Çend sal biborin yara min, dê gehîne êk ez û tu, dê gehîne Tu her hebî, tu her hebî. Hestên te û destên te sax û xweş bimînin. Niha em ê xatirê xatir ji we bixwazin bînerên hêja heta xeleka bê. Û dîsanê bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Sûriyê û Peyv TV em silav û gurze gul û rîhan ji we re rê dikin û em bi hêvî ne ku xeleka me bi keyfa we bê û dîsanê li gorî gelek daxwazê we ez ê hewl bidim her çend xeleka ez ez li ser dengbêjiyê û li ser folklor û tiştê welê em ê amade bikin û ji xwe re pêşkêş bikin û heger hewa bibin stranbêjê me ji xwe gelek in û hewa bibin hinek stranbêj jî serê we de hebin ji me re rêkin da em we bikin mêvanê xwe. Em bi xêrhatina we dikin û bi kêf û xweşî Em silava û em xatira jî we dixwazin. Mamosteyê hêja Ebdulezîz Xeyat ji Dihokê li ji Başûrê Kurdistanê bi me re û hejalê Elanê û Selîm û Reşîd. Silav û rêz ji Reşîdê Delal jî herene hene ji ber wî gelek bi me re westa û ji hemî malbata Elanê re û ji hemî bînerê me re niha em ê programa xwe bi dawî bikin û bi stranê we heta ku dawî kerem ke Çavê hemiya maç kem ev jî rêz û silavê hemiya dixwazim we jî taybetî silava te dikim. Ev jî supasiya we dikin, supasiya guhdarê xwe dikin ku heta niha ew jî bîner û guhdarê me bûyne, rêz û silavê me ji teva re ye hene û revenda Kurd li Ewropa û Amerîka. Daxwazekê ji kekê hejar dikeym heke heke straneka Hesen Cezrawî bêjit Ebdalê meselen Ebdalê dînê Bira ser serê min. û çoma endî werê te ji bîr kir bira. Heq e belê ez benî bes ama wext welê çê nebû zeman çê nebû me jî em çi bêjin hunerî zengîn e wek te kerem kirî zengîn e xilas nabê. Ena wela xilas nabê rastî jik malbata malbata wa malbata elanî sala bidayeta sala heftiya de yani destpêka sala heftiya de min guhdariya Ebdu Elanê kiriye Heddadit pesta Heddadit pestanin mala Ebdu Elanê yani navdarin yani tu çi qas behsê wa bikî xilas nabit hemî aileka hunermend in. Xizmeta hemî camêra bikin. Rast e kekê Ezîz va hineka ji min re jî rêkiriye gotiye endî were divê ji bîr neke bijî baş bî te got bijî min jî ya dawî Me xwest em zirnê jê de ma wext nîne weke mamosta darî bêjê deh deqe mane. Yani Dika hinekî zirnê hejar hinek zirnê lê bide û dîvre bi dest strana xwe. Selîm niha dibêje Selîm straneke wî heye Selîm nabêje. Ê bila. Yala. Selîm bê. Birînê Birînê dilê min gelekê gelekê Birînê Birînê dilê min gelekê gelekê Kî vesax ke Kî vesax kem Kî ve derman bikem Kî vesax kem hay Kî ve derman bikem. Eçê bikim delala min bê te nabe. Çayê bilind bedar nabe bê te nabe. Eçê bikim delala min bê te nabe. Oy çavreşa min bê te nabe. Eçê bikim delala min bê te nabe. Çayê bilind bedar nabe bê te nabe. Eçê bikim delala min bê te nabe. Ay çavreşa min. Li ser perdên vî dilê xwe dinivîsim evîna te. Li ser perdên vî dilê xwe dinivîsim evîna te. Ez dibêjim narînka xwe Rasteyrana bîrbûna te. Ez dibêjim narînka xwe Rasteyrana bîrbûna te. Min tu divê, min tu divê, min tu divê. Min tu divê, min tu divê, min tu divê. Ay sabrê Bejnoy bala cana min ê Avşiwanê te. Çıkay kirasê û tenikiyê kita kurodîno Ax li wê bejnê tê Ax lê lê sabrê lê lê berxê lê tu bimirînê. Min tu divê, min tu divê, min tu divê. Min tu divê, min tu divê, min tu divê. Rêz û silav ji hemiya re jî gelî temaşevana, gelî mêvana, gelî hevala. Rastî daxwaza Mamê Evdazîz strana Evdalî bî û endî Dike hejar hejar Xwedê gelek eşmar bila ser çav. hûn berdewam bikin. Bizanî wê stranê jî bêje û hinek ewlê zirnê lê bidin dikare bêje. Zirnê jî em lê bidin, em zirnê jî bîr nekin. Hejar na na hejar hejar. Ewil Evdalî qurban Hayle çiya Hemîd bêjin wem çiyane Kurban Migaya çavê reşî belek li min çend pelane li min Wala golke salê Xwedê digotin em jî gane. Wela heçî ji wê ve hatî dest bav û kel xwe getiye digot Xwedê em axa ne li min ez xira malim yeman ez bin dewarim yeman. Ey keşê xeway berî çend sal û ziman ax bi ferman dayî. Rastî ji bo daxwaza Mamê Evdilezîz ez na pêş deqa me zirnê lê bidin ez hêvî dikim. Na na hejal hejal xem nake bi rastî niha hinika ji min re nivîsiye gotiye ku heta sibe jî hûn vê programê berdewam bikin em ê bi we re bin. Em gelekî spasiya bînerê xwe dikin û xuya ye gelekî hewa Kêfxweşî daye we heta ev tişt gotine û em bi hêvî ne her demî jiyana we kêf û xweş bê. Ka hinekî zerrê ji me re lê bide. Bawer ke yanî ev program yanî ez bawer ke dikarim yanî heta pêş. Kekê Hejar ev te zirnî jî aniye. Belê belê he mamê. Belê zirne jî aniye. Ez bo te ez bo te tiştekî ser zirnayê bêjim. Kerem ke. Kekê Hejar. Belê bê bêje bêje. Yekî yekî kurê xwe eliman zirnayê ku zirnayê lêxit. Belê. Beca hindî hindî dihatê nedizanî zirnayê lê bidit ne elimî. Gote hema zirnî jê stand gote kabîne devê te neyê zirniya zere. Here bi xwe karek here bi xwe karekî dîke. Hey saet xweş. Destê til zêrîn bin, destê til zêrîn bin. Tu her hebî, tu her hebî hûn mala elerê te her hebin. Xwezî hejar Her hebî dest û tilê te zêrîn bin, sihet û qewet xweş. Çavê te baş.